Nêzikî nahiya Sinûnê ya girêdayî bajarokê Şengalê yê Başûrê Kurdistanê goreke komî hate dîtin û tê de zêdetirî 20 term hene. Qameqamê bajarê Şengalê Meyser Hecî Saleh ji Rûdawê re got, Îro danê sibê li kêleka gundê Xanesûrê yê nahiya Sinûnê goreke komî ji aliyê hêzên pêşmerge ve hate dîtin. Meyser Hecî Saleh da zanîn di wê gorê de zêdetirî 20 term hene ku hemû jî sivîl in. Li gorî qameqamê Şengalê di nava wan termên terman de jin, zarok jî hene. Qameqam yê Şengalê diyar kir ku ew kuştiyên ku di wê gorê de hatine veşartin piştî girtina devera Şengalê ji aliyê DAIŞ'ê ve bi destê çekdarên wê rêkxistinê hatine kuştin û çalkirin. Meyser Hecî Saleh got ji bo vedana gorê divê destûra fermî ji aliyê hikûmetê ve bê dayîn.